Mehmet Eşin, doğru haber. Divê di polîtikayên malbatê de fitrat esas bêgirtin. İnsaniyet, insanê awil Hezretî Adem, malbata yekem jî bi Hezretî Adem û diya me Hewayê dest pê kir. Ji bo avakirina malbatê jin û mêr lazim in. Ev her du cinsiyet hevdû temam dikin. Ger ji vanan yek tune be, bêyê din, bêmane dimîne. Tiştekî îfade nake û tevahî çê nabe. Ji bo vê yekê kevirê hîm û civakê bingeha civakê malbat e, ger ev kevirê hîm û bingeh çiqa saxlem û taqûz bebe, yanî bîna û avahî aqwa saxlem û taqûz dibe. Xususiyet û taybetmendiyên jin û mêran ên weka fîzîkî, ruhî û psîkolojîk ne wek hevdûne. Di van xususiyetan de carinan serdestî ên mêran, carinan jî ên jinanin. Yan jî li gor hevdûkê masiyên wan hene, di her warê de ihtiyaciyên wan bi hevdû dikeve. Mêrtî yan jî jintî ne rewşaka ku paşê hatiye bidestxistine, ji weledandinê tê, bi fîzîkî, ruhî li ser fitratê pêşketinaya xwe didomîne. Ger jin bibin mêr, civak bê mêr, ger mêr bibin jin, civak bê jin dimîne. İhtiyaciya civak û malbatê bi hevdûyan jî heye. Civak, dewlet û medeniyetên saxlem û taqûz bi malbatên xurt û saxlem li ser ling û piyan disekine. Kengê malbat zaîf, qels û belav bûye, civak, medeniyet û împaratorî jî belav bûye û ji holê rabûnin. Di roj û dewra me de hemû navend û merkezên îfsadê ji bo malbatê xera û belav bikin dest bi êrîşan kirine. Hemû îmkan û firsendên xwe seferber kirine. Bi perwerdehî, qanûn, medya, îqtisad û aboriya xwe di her warî de planên xwe yên îfsadê berdewam dikin. Peymana Stenbolê û qanûnên girêdayê vê peymanê, mehkeme, talîmname û tedbîqkirin bi israr hewlê didin ku pîrek bi zorê li derve bixebite. Rêzefîlm û bernameyên din ên televizyonan müfredata perwerdehiyê ji vê peymana Stenbolê re xizmetê dikin. Bi navê pîrekê xurt û muhafeze bikin malbat ji hevdû û belav kirin. Huzur di malbatan de nehîştin, malbat bûne weka ciyekî şer û herbê. Ji xwe di malbatê de wezîfeya dê û bavan diyar û eşkerê ye, yanî ne dijberê hevdûne, bav ciyê dê jî ciyê bav nikare tije bikin. Weka du dîkan jin û mêran bera hevdû didin, malbat bi hurmet, bi muhafezekirina hiqûqa hevdû li ser ling û piyan disekirîne. Di vê şerê malbatê de herî zêde zarok menfî tesîrdar dibin. Zarokên ku di vê rewşê de mezin dibin. Ruh û psîkolojiya wan xira dibe. Wê nikaribin wezîfeya xwe bikin, wê nikaribin xwe bidin ber barê mesuliyetê. Ev nüfusa ku me pê pesnê xwe didan êdî di maziyê de ma. Li gor îstatîstîkên dawîn nüfusa Tirkiyeyê her ku diçe kêm dibe. Nüfusa Tirkiyeyê ji sedî 1,5 ancak zêde dibe. Ev yek jî nîşan dide nüfusa Tirkiyeyê ji welatên Yekîtiya Ewropayê zêdetir kêm dibe. Hudaparê ev rewşa bi telûke dît û di her carê de endîşeyê xwe tîne ziman. Bangê li hikûmet û civakê dike. Bi plan û bernameyê xwe vê yekê tîne rojevê. Divê destek ji zewacê re bêdayîn. Ji bo bekar û ezeban bizewcînin divê fompêk bên alîkariyên kirê, cîz û çehîzê bêdayîn. Divê heqê teqawîdbûnê ji pîrek û bermaliyên ku 25 salan zewcî mane re bêdayîn. Ji bo pêşî li telaq û hevdûberdanê bêgirtin, jin û mêr di warê jiyana bi hev re bêîxna û qanînkirin. Ji bo vê yekê jî beriya mehkemeyê navbenkar û saziyên hekeman bêsaz kirin. Divê her cure zîna, fuhûş û sapixtî bê qedexe û yasaq kirin. Her cure bername, fîlm, rêzefîlm bên qedexe û yasaq kirin. Qanûn, yasa, müfredata perwerdehî li gor vê yekê bêseraz kirin. Hudaparê divê mijarê de çendek berê teklîfa qanûnê pêşkêşî meclîsê kir. Divê goh ji vê banga Hudaparê re bêdayîn. Saziya malbatê nirx û hêjayên me hemûyan e. Kelha me ya dawîn e. Xweda muhafeze ger malbat biçe her tiştê me diçe.